لهرم عفرینê girtina welatiyên Kurd ji aliyê milîsên bi ser dagirkeriya Tirkiyê ve li gel dizîna berhemên zeytûnan berdewam in. Li gor malpera Efrînê Post, desthilatdariya Tirkiyê di heftehê meha cotmehê de sê mamosteyên jin ên ji gundê Birîmca û Misteşûra yên girêdayî bajaroka Mobeto bi tuhmeta wan di dibistanên rêveberiya xweseriya berê de kar dikirin, bangil wan kirin û ew girtin. Bi tevî ku ew niha jî karê mamosteyetiyê dikin. Heman jê derê daxuyan ku milîsên Eşşerta Elmedenî diriya muxtarên heman gundan re sê welatî ji bo baregeha xwe ya li Mobeto ji bo asayîkirina rewşa wan bangil wan kirin. Ew sê welatî jî ev in: Mizgîn Mihemed a 28 salî, Suzan Fadil a 33 salî ji gundê Birîmce û Eliya Mustafa ya 27 salî ji gundê Misteşûra. Lê pişt re wan her sê mamosteyan tên girtin û taniha jî ew girtîne. Li aliyekî din milîsên Lîwa el Muntasir Billah a bi ser dagirkeriya Tirkiyê ve di roja yekê vê mehê de kesoyetiyeka olî ya Kurd Şêx Mihemed ê 44 salî revandin. Tê zanin ku Mihemed Kurê Şêx Reşîd ji gundê xwe Qopê yê girêdayî bajaroka Recû bi tuhmeta kar bi desteya karûbarên olî ya rêveberiya xweser a berê re hate revandin û taniha ti zanyarî li ser wî tunene. Her wiha jê dero borî daxiyan ku Şêx Mihemed bû demeke dirêj li taxa Şêx Mexsûd a Heleb dijiya. Lê ji bo tendirustiya bavê xwe berî 5 mehan ve digere gund. Di bûyereke din de milîsên Feylaq Eşşam a girêdayî dagirkeriya Tirkiyê destdanî ser berhemên zeytûn û zeviyên çandiniyê yên welatiyên gundê Meydan Ekbezê bi ser bajaroka Recû û Dizîn. Her di heman mijarê de roja duşema borî Salîl el Xalidî serkirdeyê Feylaq Eşşam berhemên dehan darên zeytûnan ên jina Kurd Hûriyê ji gundê Meydan Ekbezê dizî. Bi tevî xwediya wî zevî li gund nişteciye. Li gor heman jê derî Hûriye li ba milîsên Eşşerta el Eskeriyê dijî Salîl gilî kir. Lê serkirdeyê Feylaq Eşşam gef li wê jinê xwarin da ku mafê xwe were xwar. Pişt re li encama berhema hatî dizîn ku derdora heftê çuwalên zeytûnan bû tenê heft tenekên zeytê li wê jinê vegerandin. Li bajarê Cinîva Swîsrî civînên pêngava şeşem a danûstandirên Komîta Destûra Sûriyê berdewam in. Di vê derbarê de Hedî el Behra serokê Komîta Destûrî ya Sûriyê di kongreyeka rojnamevanî de li pêş koşka netewên yekbûyî daxwaza agirbesteke giştî kir. Ev yek di encama tûbarankirina gundewarê Idlibê de ye. Tê zanîn ku sibeha roja çarşemê bajarokê Erîha li gundewarê parêzgeha Idlibê ya jêr destê rikberiya çekdar de hate tûbarankirin. Li gor hawarçûna bajêr di encama êrişê de bi kêmî 10 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Ji wan 4 zarok û mamosteyek in. Her wiha Behra got ji bo destpêkirina proseyeke siyasî ciddî taka çare agirbesteke giştî ye. Tê zanîn ku di heman rojê de teqînek li şama paytext rû da. Di encamê de bi kêmî 14 serbas mirin. Hêjayî gotinê ye roja duşema borî danûstandirên dariştina destûra nû ya Sûriyê dest pê kir û dê ta sibe înê berdewam bibe. Tê de endamên beşdar bingehên destûrî gengeşe dikin pişt re jî dê dariştina destûr dest pê bikin. Ji ber tunebûna rêkarên ewlehî û parastina sînûrî bi hezaran ji koçberan li welatê Bêlarûs hatin girtin û nikarin sînûran derbas bikin. Li ser sînûrên Bêlarûs û Polandê li nêzîkî gundekî bi navê Osnar Zgarnî li bakur rojhilatê Polandê hejmarek ji koçberan hewildan di sînûrên Bêlarûs re derbasî Polandê bibin. Lê zêrevanên sînûr rêlwan girtin. Di dîmenan de xuya dike ku girîjî di navbera hêzên Polandî û koçberan de derket. Di vê derborê de zêrevanên sînûr êrîn Polandî ragihandin ku dûra 6 kesan dar avêtin efserên sînûr her wiha hinek din kevr avêtin. Li Wênenûçeyan 16 kes ji koçberan karî bûn ji sînûrê Bêlarûs derbasî Polandê bibin. Lê hêzên Polandî ew dîsa vegerandin Bêlarûs. Tê zanîn di van mehên dawî de hejmara koçberên ku ji Bêlarûs derbasî Polanda û Yekîtiya Ewropa dibin zêde bûye. Bû vê mebestê jî Almanya û Polanda ragihandin ku ew ê sînûrên xwe yên hevbeş tuntir bikin. Di vê derbarê de serjimêriyên fermî yên polîsan amaje bi wê yekê dikin ku ji meha tebaxê de bêtirî 5000 koçber derbasî Almanyayê bûne. Hêjayî gotinê bi hezaran ji koçberan diriya vîzeyên geştiyarî berê xwe didin welatên Bêlarûs û pişt re dirêka sînûrên bejeyî yên qaçaq re berê xwe didin welatên Polanda, Litwanya û Latviya yên di Yekîtiya Ewropa de endamin. Raportên rojnamevanî jî xuya dikin ku bi hezaran ji koçberan di Bêlarûs re hatin girtin û rewşa wan gelek xerab in. Bi taybet bi hatina werza zivistanê re rewş xerabtir dibe. Li gor wan raportan
کوچبر جوالات جداهنه لپرونیا وان افغانینه و هجمارک مازن ج کردین روج آوا و باشور کردستانی و برژه یکی کمتر این روج ولات کردستانی جی هنه هر وها جگلک ولاتن دن. لندن پایتخت بریتانیا به صدان خوا پیشاندر و چالکبان لقادا پارلمان کومبون و ناراضیبون خواج پروژه یاسایا رگزنامه او سینور یانو در برین. تیزانین اف پروژه یاساج آلیه ریخستن پشتوان پنابران و کمالین مافین مروف راستی گلک رخنیان هاد جبرکو اف پروژه دی زحمتی و ورگرتون پنابرتی لبریتانیا زیده بکن. لگور و پروژه یاسایی کوچبری به شیوهی که نیاسایی در واسی بریتانیا دبن نکارن داخوازا پنابریه بکن لیدکارن ریکارن پنابرتی لدروی بریتانیا انجام بدن. بوه مبستیجی یک جرک خرن به خوا پیشاندانه گالاوالی پاسرلای چالکوان مافین پنابران گود او دخوازن خلکی سزا بدن او دخوازن در فتن گهیشتن و پنابران به مالباتن خورکین بکن هر وها دخوازن مافین پنابریه کین بکن جبرویجی عمل ورن داکو ام خویا بکن که ام دخوازن پیشوازی لپنابران بکن چونکی ولات ما پیشوازی لهجمارک گلکین جپنابران را دکه لهم بر ولاتن دن هجای گوتنه تانه ها اف پروژه یاسا به پشتوانی وزیر هندر بریتانی هاتیه پیشکش کرن لتانه ها جعالی پرلمان و نهاتیه پجراندن.